66 sala wekî Evrika rejîma diktatoriya Be'sa Saddamî Helepça aram bombaran kir bi kîmyayê û gerewa wê de 5000 şehîd û 10,000 birîndar û xelkê wê hemî derbeder bû û bajêr wêran bû. Ev e dirêjedana siyaseta rejîma diktatoriya Be'sa bû bû cînosaydkirina Kurdistanê û wêrankirina Kurdistanê û nehêlana jiyanê li Kurdistanê. Ew bername bûye ku wê rejîmê dana îviya Kurdistanê vala biketin û êdî pêkcarî Kurdistanê Ereb biketin û îrada xelkê Kurdistanê bişkênîtin. Lê berûva jî wê çendê encamê wê karaseta hinda mezin xelkê Kurdistanê pêtir hişyar bûve û civakê nîvdewletî hest pê kir ku dirindayetiya rejîma diktatoriyê êdî metirsiye ser berjewendêt wan jî êdî wê qonaxê û bû dîv datir barûdox berew gorankariyê çû bereya Kurdistanî hate pêkînan û piştî hingî serheldana gelê Kurdistanê çêbû, Kurdistan hate rizgarkirin û Herêma Kurdistanê hate damezrandin û hilbijartin hatine kirin, parleman hate danan, hikûmet hate pêkînan û welatekê ava li encamê wan karasetan ser eku dibêjin birîn û kovan û xem û kelexêt şehîdêt Kurdistanê herêmeka Kurdistanê ava bû. Li berindê tête xwastin evrûke em bîr karasatêt xwe û qurbaniyêt xelkê xwe bikeyn û hev bigirîn. Pênavî hindê ev bi dest miletî keftî ku berhemê xîn û qurbaniya vî miletî ye, berhemê wê xebatê ye, berhemê karasatêt wekî Helepçe ye, êdî bikeyne qonaxek, bikeyne pend û îbretek bo hindê berew pêş ve biçîn û Kurdistan aram bibînt û geşeyê bike.